Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbî û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bên. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşên heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzama neyasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hûd ayeta 63 a. Di behsa Salih pêxember ku Allah Teala ji qomê Semûd re şiyandibû. Qomê Semûd ji pêxemberê xwe yî Salih re gotin, Got ey Salih, got beriya got tu dawa Pêxembertiyê bikê, tu dawa me bikê ba la îlahe îllallah ba, tu bê werin îbadet ji yekî îlahekî re bikin ku Allah a. Yanî me hêviyeke mezin ji te dikir, me bi çavekî mezin te dimêzand. Me digot yanî tê bê serokek û mezinek. Çawa tu nehiya me dikê? Tu nahêlê ku em îbadet bikin ji wan îlahê ku bav û kalê me jê re îbadet dikirin. Yanî em dev ji wa berdin yanî. Tu dikê ku em dev ji wa berdin. Û em jî di şek û şibhê de ne. Ji vêya ku tu dawa me bal bibe dikê, yanî em şibhe dikin, em bawer nakin ku tu pêxember bê û bê em îbadet ji yek îlahekî re bikin, ji Allah Teala tenê re bikin. Qewmê Salih wilo jê re gotin, Salih pêxember jî qala ji wan re got, Ya qewmî, ey qewmê min û ey gelê min, arayîtum ka ji min re bêjin, în kuntu ala beyînetin, heger ez li ser delîleke eşkere bim, min Rabbî ji cem Rabbê xwe ve, ji teref Rabbê xwe ve, we atanî û ji min re dabê Min û ji cem xwe Allah Teala dabê min rehmeten, rehmetek, yanî pêxembertîkek dabê min. Û ez jî ji we re teblîx dikim û win nahêlin. Ê femen yensurûnî, kî îdî wê men'a min bike, kî wê alîkariya min bike mînallahî ji ezabê Allah Teala in aseytu, heger ez bêemriya wî bikim. Yanî ez dawa we nekime ba la îlahe îllallah ba. Ez ji bo wî tehdîdê we dev jê berdim. Ez bêemriya wî bikim, êdî wî kî min ji ezabê Allah Teala biparêzê, muhafaza bike, alîkariya min bike? Fema tezîdûnenî, Hûn li min zêde nakin, veya ku hûn emrê min dikin bal bê dev jê berda. Xeyre texsîrin, ji xisarê pê ve, ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê pê ve hûn tiştekî li min hûn tiştekî din li min zêde nakin. Yani ez nikarim bêemriya wî bikim. Ez ê ji we re bêjim. Ve ya qewmî û dîsa ey qewmê min, hazîhî naqetullahî, ev devaha Allah Teala ye. Lekum ji we re halûkonê wê jî ayeten, ev jî ayeteke, mucîzeke, delîleke. Wana dawe kiribû gotibû ya Salih, hege bira tu pêxemberî ka bila Rabbê te ji vî kevirî, ji vê latê devehekê ji me re derxî. Allah Teala jî devehek ji wan re derxist. Salih pêxember ji wan re got ku ha ev deveha Allah Teala ye derxistiye ji we re, ev ayeteke, nîşaneke. Fezeruha, dev jê berdin. Te'kul, bila bixwê, fî erzîllahî, di erda Allah Teala de bila wî jî bixwê û vexwê. We la temessûha, dest nedine vê devehê bî sû'in, bi neqencî, bi xirabî. Yanî daw nebe em ê çin gurênin, em ê bikujin. Fe heger hûn dest bidinê de bi neqencî, feyaxuzekum, wê we bigirê, Ezabun qerîbun, ezabekî ji nêzîk de, ezabekî nêz yê werê bi we bigirê heger hûn vê devehê bigurênin. Wan hişyar kir, pêxemberê wan wan hişyar kir. Got negurênin, dest nedinê de, bi nebaşî paskî ve neçin, dest nedinê de û lê naxwe ezabekî ji nêz de wê bi ser we de bigirê. Wan çi kir? Fe'eqerûha. Ew gurandin. Qewmê Semûd ew deveh gurandin. Şexsekî gurand ma hemû nagurênin. Yek digurênê lê bi emrê hemûa bi riza hemûya, bi teşwîqa hemûa. Weke goyîdê hemûa gurandibê. Naxwe di nava qewmekî de yek kesek jî tiştekî pîsîtiyê bike, ev êdî pê razî bin, teşwîqê lê bikin, jê aciz nebin, ew jî weke ku ew tişt kiribin, wa hemûa weke ku ew tişt kiribin. Dê naxwe bidinê de di va TikToka de li ser medyayê hinek kesê pîsê fehş hene zilam in xwe weke pîreka dikin, pîrek in xwe weke zilama dikin. Çar, 5 milyon, 10 milyon takîpçiyê wa, şopînerê wan hene. Her vîdeoke pîsîtî ku bela dikin belkî 20 hezar însan wê vîdeoyê diecibênê. Bi milyona têne temaşekirin. Bi milyona jev re dişênin. Ava ev millet hemû weke ku ev pîsîtî kiribe jê ne aciz in. Naxwe hemû weke ku wilo bin. Erê yek vê fi'lê dike zilama xwe dike pîrek yan pîreke xwe dike zilam. Lê milyon însan wî dişopênin û wê tişta wî xweşik û spehî dibînin, naxwe weke milyon însan zilam bê xwe kiribê pîrek, pîrek bê xwe kiribê zilam. Laneta Allah Teala li vana ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Allah Teala li wî zilamî bê ku xwe weke pîreka lê bike, laneta Allah Teala li wê pîrekê bê ku xwe weke zilama bike. Feaqeruha wa jî çû gurandin. Êdî piştî ku deveh gurandin, feqala, Salih pêxember ji wan re got, Temette'û fî darîkum. Got, Di mala xwe de, di welatê xwe de li keyfa xwe mêzênin, heyat û jiyana xwe derbas bikin selaseta eyyamin, heta sê roja. Piştî vê gurandinê muhlet ji we re sê roj. Sê roja muhlet. Û pey re Hûn ê hene hilak. Wê Allah Teala ezab ser we de bişênê. Zalîke ha ev ya we'dun ev sozek a xeyru mekzûbin virr û derew tê de nînin. Ev Allah Teala soz daye piştî sê roja ew ê bê hilak. Felemma caa emruna çi zemanê ku emr û fermana me hat emrê me yî bi hilaka wan neceyna salîhen me salih Pêxemberê wan me xilas kir û wellezîne amenû me'hu yê ku pê re îman anîbûn, me wana xilas kir bîrehmetîn minna bi rehmeke ji cem xwe, yanî me bi rehma xwe, bi qenciya xwe me wan xilas kir. Û dîsa me wan xilas kir we min xizyî yewmeîzin ji pîsîtî û rezîltiya wê rojê jî me wa xilas kir. Înna Rabbeke muheqeq Rabbê te huwel qewîyyo, Rabbê te ew ê bi qewet û hêz e, we el ezîz, ew ê ku î ezîz e di milkê xwe de, xalibê ser emrê xwe ye, yanî emrê xwe karê bibe sêrî. Dê êdî avanê dinê evê ku deveh gurandin û biya Nuh Salih pêxember na Biya wî nekirin, îman pê neanîn û got em dev ji îlahê bav û kalê xwe bernadin. Îdî Allah Teala çi bi ser wa danî? Ve exezna, me girt. Ellezîne zalemû, ew ê got ve exeze, girt ellezîne zalemû, bi wayê zalim de yanî bi wan kafira de girt es-seyhetu, deng, qîr, wilo dengek, bi dengekî çûne hilakê, weke dengekî mezin, qîreke mezin, Allah Teala dengek bi ser wa de şiyan û fe asbahû geriyan fî diyarihim di xaniyê xwe de, di welatê xwe de casimîne hemû ketine ser kabokê xwe, ser çokê xwe ketine erdê. Yanî bi wî dengî hemû mirin ketin. Ken her wekî Lem yegnew fîha, Demê qey berê di vî welatî de kesek tune bû. Demê qey di vî welatî de nesekinîna. Demê qey di van xaniyê xwe de, di vî welatê xwe de, di vî bajarê xwe de nesekinîbûn. Demê qey kes neyna. Ela hişyar bin, inne semûda muheqeq qewmê Semûd keferû rabbehum înkara Rabbê xwe kirin, bûne kafirê bi Rabbê xwe. Ela hişyar bûn bu'den li Semûda, dûrbûn ji qewmê Semûd re bê, yanî ji rehma Allah Teala dûr in. Belê. Mesela Salih pêxember jî çû. Ev di vî sûretî de me behsa Nuh pêxember kir û behsa Hûd pêxember û behsa Salih pêxember, ev sê pêxember û êdî niha behsa Îbrahîm û Lut pêxember bikî. Weleqed û dîsa wellahî muheqeq caet rusuluna Resûlê me hatin, qasidê me yanî milyaketê ku me bi qasid şiyandibûn hatine cem Îbrahîma. Resûlên me, melayketê me yê qasidvan hatine cem Îbrahîm bil-buşra bi mizgînî. Zarokê Îbrahîm pêxember çênebûbûn, Allah Teala zarok nedabûnê de, emrê wî nêzîka sedsalî bû, Allah Teala zaro nedabûnê de. Hatin ku mizgîniya Îshaq bidinê de, Yaqûb, pey Îshaq re êdî kurê Îshaq Yaqûb. Qalû gotin selamen. Got selam, em selam te dikin ya Îbrahîm. Qala selamun. Îbrahîm jî got selam li ser we bê. Evan melaîketa xwe kirine şeklê însana da, Îbrahîm nizanî got milyaket in. Fema lebîsa, derbas nebû, nesekinî, yanî Îbrahîm heme çawa mêvanê wî hatin, got selamen û wî jî got selam li ser we. Fema lebîsa en ca bi iclin henîzin nesekinî, çû golikeka Biraştî, golikeke biraştî anî danî ber wan. Ê melayket xwanê naxwin. Îbrahîm jî nizanî wan melayket in. Felemma ra'a eydiyehum, çi zemanê ku Îbrahîm dît ku destê van mêvana la tasilu îleyhî, naçê baskî xwarinê ve, nekîrehum. Yanî weka Pê nexweş bû. Wa ewcesa û veşart minhum ji wana xîfeten tirs. Yanî ji tirsiya. Tirs jê re çêbû. Hene mêvanekî miho werê û xwana miho nexwê. Yanî tu bikê nekê tiştin çine ber dilê miho. Qalû êdî van resûlê me yanî melaîketa jê re gotin la texef, go netirsa. Înna ursilna, em hatine şiyandin îla qewmî Lûtin, em hatine şiyandin bal qewmê Lût pêxember ba. Allah Teala me wezîfedar kiriya ku em herin qewmê Lût bibine hilakê. Îbrahîm pêxember li deverekê pêxember bû, Lût pêxember li devereke dî pêxembertî dikir. Em hatine bal qewmê Lût va. Yanî ku em bibine helakê. Ji ber ku qewmê Lût fiîla herî pîs di dinyayê de ya yekemîn ku wan derxistibû, ti kesî beriya wan ew pîsîtî nekiribû. Yanî ku zilam û zilama pev re pîsîtî kiribûn. Dev îdî zilama dev ji pîreka berdabû, zilam û zilam îdî pev re pîsîtî dikirin. Em hatine Allah Teala me şiyandiya ku em herin Qewmê Lût bibine helakê û wî dem hatina di rê de ku mizgîniyê jî bidine te, Allah Teala wê kurekî bidê te. We îmraetuhu û pîreka Îbrahîm jî Sareta, navê wê Sara bû, du pîrekê Îbrahîm hebûn, yek jê Hacera bû, yek jê Sareta bû. Pîreka wî jî Qaîmetun, a li wê dirê şipiya bû. Fezahîket keniya. Yanî keyfa wê hat bi veya ku wê qewmê Lût hene hilakê. Febeşşernaha me mizgînî da pîreka wî bi Îshaqa. Me got wê Allah Teala kurekî bidê te Îshaq. Berê Allah Teala Îsmaîl dabû Hacerê. Îshaq jî bidê Sareta. Me mizgîniya Îshaq dayê da û min werayê Îshaqa û pey Îshaq ra mizgîniya Yaqûba, mizgîniya Yaqûb me dayê da. Yanî îdî wê kurekî Îshaq çê bê navê wî Yaqûb, wê Yaqûb jî bibînê. Yanî ev Sareta wê neviyê xwe, yanî torinê xwe, neviyê xwe jî wê bibînê. Îdî qalet Pîrekê got, Ya weyleta! Weyl vê ecêbê! E'elîdu! Ma qey ez ê zaroka welidênim we ena ecûzun û ez pîrekeka îxtiyar im. Emrê wê çûbû dora notî, notî derbas kiribû. 99 salî. Wa haza be'lî û ev mêrê min yanî zilamê min jî şeyxen yekî kal û pîr a, emrê Îbrahîm jî ser 120 ware bû. Inne haza le şeyun ecîbun ev tiştekî ecêb e yanî ku ji du kal û pîra zarokek çê bibe. Êdî qalû evan melaîketa got, Ete'cebîne min emrîllahî Ma qey tu ji emrê Allah Teala dimênê ecêmayî? Ehlel beytî Ey ehlê mala Îbrahîm! Ey malbata Îbrahîm! Qey tu dimênê ecêmayî ji emrê Allah Teala? Innehu Hemîdun Mecîdun Muheqeq Allah Teala î Hemîd e, hemdê wî tê kirin û Mecîdun ê Allah Teala yekî Mecîd e, Kerîm e, qedr û qîmet e. Felemma zehebe an Îbrahîme rew'u Çi zemanê got tirs ji Îbrahîm çû, serê ewil Îbrahîm wan nas nekir, wextê got xwarin nexwarin weke tirsiya. Ew tirsa Îbrahîm çû, we caethul buşra û mizgîniya lawekî kurekî jê re hat. Rabû îdî Îbrahîm çi kir? Yucadîlune dest yanî bi Resûlê me re mucadele kir. Di derheqê çi de? Fî qewmî Lûtin di derheqê qewmê Lût de mucadele kir. Inne Îbrahîme yanî got em ê çin qewmê Lût bine hilakê. Îdî Îbrahîm jî ji wan re got, ê got ne Lût pêxember jî di nav wa de ya. Yanî ew jî di nav qewmê xwe de ya. Êdî hûn ezab bişênin wê li wî jî bê. Êdî Resûla jê re got ku em zanin ku Lût dûr de ye. Di nav wa de ye wê Allah Teala wî xilas bike. Înne Îbrahîme le helîmûn, Îbrahîm yekî helîm e, bêhnfereh e, ewwahûn munîb, yekî ku vegerê ber Rebbê xwe ve ye û îbadet ji Rebbê xwe re dike. Ya Îbrahîmo! Ey Îbrahîm, e'riz an haza, dev ji vê nîqaşê berda. Înno muheqeq qed caa emru rabbîka, emrê Rebbê te hatiye ku wa bibe hilakê. We înnehum, muheqeq awana atîhim wê bi ser qewmê Lût de were ezabu ezabun xeyru merdûd, ezabekî ku newê redkirin. Ezabekî wilo bi ser qewmê Lût de were ku newê redkirin. Demêze niha ev pîsîtiya ku ewil qewmê Lût derxistî aha niha jî li hemû deverê dinyayê belawela ye. Heta bi çavekî qenc û baş tê dimêzênin. Li va dewtê Rojhilata Navîn jî mezin li Îslam û Sozleşmesî û qanûnê hemû dewletan. Heta herî dawî vê partiya Kurdan. Yanî goyê dest Partiya Heq û Mafê Kurda dikim lê her tim behsa vê mesela qûnekîtiyê dike. Divê ew jî tiştekî qenc û baş e û we dayîn wa pîroz dike, meşê wa li Stenbolê çê dibin şerefsiz yürüyüşî, navê wa dibê onur yürüyüşî, şerefsiz yürüyüşî ne. Dihayîn diçine meşa wa û yürüyüşa wa û wa re li serê govendê de ne. Miletê Kurd ne miletekî wilo ye ku ji bênamûs bê, deywûs bê, qûnek bê. Lê vana li ser navê kurdîkî qûnekîkî di nav kurda de bela kirin. Tiştê ku ereb û tirka bi sed sal bû bi partiyê xwe yî layîq û demokratê elmanî komûnîst sosyalîst ev bênamûsî û deywûsî qûnekîtî di nav kurda de bela nekirin, ev partî ji bo ku di rengê kurda de xwe dike bi rengê kurdîtiyê û vê pîsîtiyê di nav kurda de bela dike. Wî divê qenc û baş dibîne. Wê çawa Allah Teala ezab ser qewmê Lût de şiyan, wê bi ser va dewletê niha de va însanê niha ku vî tiştî qenc û baş dibînin, wê bi ser wa de jî bişînin. Ewil Ewropayê wilo kir. Hêdî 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 va dewletê ku miletê wa piçekî misliman e wa jî dest pê kir. Bi çi? Bi wa partiyê wa yê ilmanî, layîq, demokrat wan ew pîsîtî anî nav vî welatî. Kê anî nav Kurda? Vê partiya qaşo bi navê Kurdîtiyê got tiştek ev 40 sal e tiştek ji Kurdîtiyê re nekiriye, bêhtir zerar daye dîn û îmanê Kurda û tiştekî ji dunyewiya wan re jî feyde nedaye. Ev pîsîtî û fehşatî anî nav Kurda de. Êdî welemma caet rusuluna Lutan çi zemanê Resûlê me yanî van melaîkete hatine cem Lut, Sî'e bîhim, pîsîtî nebaşî xwest wa jî werê kirin. Na na. Welema caat rusuluna Lutan çi zamanê go Resulê me ev qasidê me ev milyaket hatine cem Lut sî'a bîhim Lut bi hatina wan wilo mehzûn û xemgîn bû. Lewra qewmê wî qewmekî wilo pês bû mêhvan ne xerîb hatana çûn bela xwe li wan jî didan. Ê yaw gavana mêvanê min in. Xwe kiribûne şeklê însana de. Gavana mêvanê min in. Wê niha êdî qewmê min werin pê bihesin yê bê va mêvan newî xerîb hatine zilam in kamê çin bela xwe li wa din. Yaw ji xwe zilam û zilamê wî qewmî pevre pîsîtî dikirin. Êdî yekî xerîb ji deverekê hatibane gundê wan welatê wan diçûn bela xwe li wî jî didan. Yanî Lut pêxember bi hatina va mêvana xemgîn û mehzûn bû û wezaqa bîhim zer'a û dilê wî wilo teng bû. Pêr hesiz bû. Erê lewra wan mêvana xwe kiribûne şeklê zilama de û hatin ew melayket Weqale haza yewmun asîbun Lut pêxember got wela bi rojeke giran e. Û pê hesiyan. Qewmê wî pê hesiyan. Wa caehu qewmuhu qewmê wî hatinê de. Wate ku pê hesiyan û yuhreûne dilezandin. Pê hesiyan ku mêvan ne Lut pêxember hatina û qewmê wî lezandin. Yuhreûne îleyhî lezandin hatine cem. Wa min qeblu û ji xwe beriya ku mêvan werin kanû hemû ye'melûne seyyiatî. Emelê pîs dikirin. Yanî vêya ku zilam û zilam pevre pîsîtî dikirin, fehşatî dikirin. Qala êdî Lut ji wan re got, Ya qewmî, ey qewmê min, haulay benatî, havana, evana keçê min in, ware bizewcin. Qewmê pîrekê qewmê wî hemû keçê wî ne yanî. Avaya, evan pîreka keçê min in, ware bizewcin. Hunne atharu lekum, ew ji we re pak û paqijtir û temîztir in. Yan jî keçê min bi xwe li we nîkah bikim. Fettequllaha, ji Allah Teala bitirsin. We la tuxzûnî min fedîkar, şermkar dernexin li hember mêvanê min. We la tuxzûnî fî zeyfî, min fêdkar û Şermdar dernexin li buara mêvanê min. Eleyse minkum reculun reşîdun. Ma qey di nav we de zilamekî aqilmendê, hişmendê, zana ku emrê we bi qenciyê bike, men'a we ji xirabiyê bike ma nîna? Hebûn çiqa bêaqil in. Ma yekî aqilmendê şehreza, bîrewer, baş, qenc di nav we de nîna? Naxwe ê ku vê pîsîtiya qewmê Lut bike, qûnekîtiyê. Ev jî weke qewmê Lut însanê reşîd di nav wa de nînin. Însanê qenc û baş di nav wa însanê de nînin. Ê ku vê biparêze ew ney qenc e û ney baş e ne reşîd e. Ya ma însanekî reşîd nîne ya di nav va kurmanca de ku ji vê partiyê re bêje ya tu çi vê reklama vê pîsîtê dikî. Ew milet wekîlîkî goye bi navê kurdîtiyê Sirri Sureyya Onder e bê çi. Got min çû antlaşma wê qûnekîtiyê min îmze kir û xurûr le got min îmze kir. Û miletê me yê kurd jî jê re li çepika didan. Ew miletê kurd hûn ma dixapênin. Dibê em ê heqê kurda parêzin. Zulma ku li kurda hatiye kirin tiştekî ji kurdîtiyê re nakin, diçin her tim vê pîsîtiyê reklam dikin û fehşatî û çepaliyê di nav kurdan de normal dine nîşandan ya. Qalû, qewmê Lut gotin ji Lut pêxember re, Leqed elîmte got tu zanê jî ma lena fî benatike min heqin. Got îhtîyaciya me bi keçê te nîne. Ve inneke lete'lemu û ya Lut tu zanê ma nurîdu bi em çi dixwazin. Îhtîyaciya me bi keça nîne, îhtîyaciya me bi pîreka nîne, em ê bela xwe li zilama din. Em ê bi zilama re pîsîtiyê bikin. Qala Lut pêxember ji wan re got, Lew enne lî bîkum quwweten, heger qewet û taqeta min hebana li buara wa. Ew awî îla ruknî şedîd in, min pişta xwe dabane ruknekî saxlem asê, yanî eşîreke min hebane ku alîkariya min kiribana, min nedişt, min ê bi we re mucadele kiribana. Êdî melaîketa Wate ku ev rewşe hedîtin, tabî Lut pêxember nizanê ku ev vana melaîket in, wî jî nizanîbû. Qalû, êdî melaîketa. Ji Lut re got, got, Ya Luto, ey Lut, inna rusulu rabbike, em muheqeq Resûlê Rabbê te ne. Yanî em melaîket in, em qasid in ji cem Rabbê te, ji cem Allah Teala hatine. Len yesîlu îleyke, got nikarin ti zirarê bidine te, nikarin nebaşîkê bi te û mêvanê te yanî bikin. Fe esrî bi ehlîke, tu digel malbata xwe bi şev bi rê kevin. Bi qit'in minel-leylî, qetek Yanî di qismekî şevê de, nîvekî şevê hûn derkevin. Ve la yeltefit minkum ehadun, bila ti kes ji we bi şûn xwe ve nemêzênê. Îltîfatê neke, deqene wî ezabê ku em ê bi ser wa de şênin da nebînê. Kes îltîfatê nake îlle imraateka ji xeynî pîreka te. Malbata xwe bi xwe re bibe lê ji xeynî jina xwe. Ew jina te lewra ew jî hevalbendê wana ye, ew jî wan re çê hilakê. Înno muheqeq ev pîreka te musîbuha wê bi ser wê de jî were ma asabehum tiştê ku bi ser qewmê Lut de hat wê bi ser yanî tiştê ku em ê bi ser vî qewmî de bişênin wî ezabî wê bi ser pîreka te de jî were. Û ji xwe derneket. Weydi Allah Teala barana kevira bi ser wa insana da şiyan. Erê. İnne mew'idehumus subhu. Dema ku wê werê we'dê wa wextê sibehê ya. Erê. Êdî Eleyse subhu bi qerîb. Ma qey sibeh ne nêzîk e. Weke Lut pêxember got dixwazim zûtir jî werin. Êdî meleketa got ma qey sibeh ne nêzîk e. Sibeh nêzîk e. Êdî di serê danê sibehê de Allah Teala çi kir? Bajarê wan ser û bino kir û barana kevra bi ser wan de şiyan. Felemma caa emruna çi zemanê ku emr û fermana me ya ezab ser wa de hat, cealna me geran alîha safîlha jora wî bajarî Yanî me berjêr kir. Bajar me serobino kir. Erê. Wa emtarna aleyha hicareten min sicîlin û me barana kevra bi ser wa de şiyan, me baran baran li ser wa de barana kevra ji sicîlê yanî wan heriya ku kevrê ji heriya kelandî û menzûd û li pey hev li pey hev li pey hev me kevrê kelandî me bi ser wa de şiyandin. Û her yekî wî wa kevira çûne helakê. Allah Teala vê çima ji me re dibêje? Ya carekê qewmiyê bûriya. Çima vê ji me re dibêje? Yanî dibê win jî hûn vê pîsîtiya ha carekê dî di nav xwe de derxin û hûn lê xwedîtiyê bikin, hûn bi çavê qencî û başiyê lê mêzênin, ez ê we jî wilo bime helakê. Ha niha hemû dewletê dinyayê ewil Ewropayê û êdî pey re van dewleta Ê Rojhilata Navîn ê ku xulamokê wan in, va partî û urgutê ku hezkiroxê wan in, evana jî vî tiştî ji bo ku xwe va bidine şîrînkirin ev pîsîtî anîn di nav mislimanan de bela bikirin wê Allah Teala belaya pîs bi ser wa de bişênê û ji xwe va şiyandê jî wê hê pîstir jî bişênê Allah Teala me muhafaza bike. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.